Cîhan ji berî û piştî van firokan bi tawerên New York keftîn bi temamî hate guhartin. Ji berî 18 salan li 11 Septemberê sala 2001ê bi navûtengtirîn hêrişa terorîstî dijî Amerîka hate kirin. Li dema çend firokên sivîlên revandî tawerên navenda bazirganiya cîhaniyên New Yorkê û avahiya Wezareta Berevaniya Amerîka Pentagon li Washington kirine armanc. Ku nêzîkî 3000 kes bûne qurbanî û salana hejmareka dî ya navên qurbaniyan ji egera nexweşiyên paşmayên heriftina avahiyan li ser lêsta qurbaniyan zêde dibit. Bûyerên 11 Septemberê bi diristî rûyê cîhanê ji aliyê siyasî û ewlehî û aborî û têkiliyên nêvnetewî yên Amerîka û cîhanê guhartin û destpêk bû bo qonaxa şerê dijî terorê. Welatên Yekgirtiyên Amerîka hêriş bi ser Efxanistanê kir û li dîfra Iraq dakîr kir bi merema nehêlana terorê û tevlî şerê dijî El-Qaîde û Daişê li Iraqê û Sûriye û Yemen û Somalê bû. Bandora 11 Septemberê ji aliyên siyasî û ewlehiyê ve hêşta dewam dikin û Amerîka salane pêdaçûnan bi ser şerê dijî terorê diket. Komîta Parastina Navxwî ya Civata Nûnerên Amerîka mêhvandariya çendîn şarezayên nehêlana terorê li avahiya Kongresî kirin. Elî Sufyan, rêveberê Senterê Sufyan got hêşta gefên terorê berdewam in û giring e Amerîka bi hişyarî bimîne. El-Qaîde û Daîş hêşta gefin û zêdebarî gefên komên cîhadî tirs ji tundrewên spî jî heye û ew ji gelek aliyan da weke Daişê û Qaîdê ne. Daîş hêşta dewlemendtirîn koma cîhadiyan e ku bi sedan milyon dolar hene û wiha dixweyê ku Ebûbekir Bexdadî jî hêj sax be û El-Qaîde mezin dibe û zêdetir ji dema hêrişa 11 Septemberê. Şerê dijî terorê têkiliyên di navbera welatên cîhanê guhartin bo nemaza Pakistan ewa li bin cizayên Amerîka dabû bû yek ji welatên hevpeymaniya dijî terorê. Hevdem digel xurtbûna şerê dijî komelên tundrê, komelên terorîst dabeş bûn yan jî li bin navên dî berdewamî bi karê xwe dan. Daîş ewa ji bin balê El-Qaîde derkeftî hêşta gefeka mezin e bi ser ewlehiya cîhanê tevî ragihandina serkeftinê li Iraqê û Sûriye. Weko Thomas Jazlin ji navenda berevanî û demokrasiyê dibêje. Daîş ne nêzîk e bimire, tevî ji destdana erdê, lê hîna jî di ber xwe dide. Çil Rojhilata Navîn bi riya alîgirên xwe, çil Somalya yan Efxanistan yan cihên din. Şerê dijî komên cîhadî hin pirsan ewlehiye xurt kirin ku bandor bi ser jiyana xelkê li tevaya cîhanê kir. Bi navê nehêlana gefan azadiya welatiyan dête asteng kirin û çavdêriya hikûmetan zêdetir bûye û hindek hikûmet behana nehêlana terorê bo bêdengkirina opozisyonê bi kar tîne. Eger ji berî 11 Septemberê cîhanê pirs û aloziyên xwe bi riyên diplomasî çareser dikirin, gelek welatan û ji wana Amerîka formên siyaseta xwe ya derve guhartin ku pirsa ewlehiyê li pêşiya her pirsekî danan û bi hêrişên pêşwext xwe diparêze. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.